Hêz em ê ji Efrîn dest pê bikin, ji herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ev e çendîn sal ji xwe Efrîn ketî bin kontrola Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê. Di hema van çend salên derbasbûyî de wek ku niha di raporta me jî dihat, ji xwe hem guhertina demografî çêbûye, hem dar û daristan têne şewitandin bi mebest, hem revandina jinan, ciwanan, zarokan, her wiha sepandina bacan, eşkencedan. Ez dixwazim destpêkê dişte bizanibim gelo rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê di dema niha de ketiye çi qonaxekê de? Tu çawa rewşa Efrînê niha tu şirove dike bi giştî? Kerem bike. Destpêkê de silav û rêz bo we û hemû guhdarên RTV. Bêguman rewşa Efrînê wekî we da diyarkirin jî ji destpêkê de heta wekî anha her dem ber bi xirabî de diçe. Destpêkê de wek ku êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê çêbû, gelek hêvî û umîd li ser hatin avakirin û xelkekê tesewir dikir gelo Efrîn we gotî ka piştî ê gelo piştî we gotî ew mumaresatên goberî wê ne. Desthilata PYD'ê ku mumaresat li ser erdê kirin, gelo wê hin guhertinê harekê guhertinî cidî bikevne wê de belkî bar we got îro roj şoreşek Sûriye xwedê giravî ye bi baweriyên xelkên Sûrî bi tayî û xelkê Kurd bi cudayî hin û îro a kesayetiyên ku di bin projeyekî siyasî de wekî navê opozisyonê ku lê dikin hemî bi yek meşrûî pêk ku gotî ku dawa guhertina Sûrî dikin ew kesayetî niha nakê jî me'nî ne ku a guhertinê ne. Bi talî wextê ku hat û Hat dagirkirin bi rastî jî ew hala hanakê ew tesewuratên ku li ba xelkê me, li ba miletê me, li ba xelkên Efrînê bi tevayî cuda cuda hin hin pûç bûn û netîca wan mumaresatê ku li ser erdê bûn. Aniha jî ew mumaresatê hanakê ji destpêkê de heta wekî roja îro betal nebûne, berovajî wê nakê ew mumaresatê ku dibin ev fesailên ku li ser erdê hene Yanî rojane tiştên ku xerab dikin hewaya jî digihê wê wateya anakê ku projeyekî siyasî bi giştî li cem vê opozisyona anîne. Ev opozisyona anakê nikare li va fesalê anakê mûn bike, nikare va fesalê anakê bike bin kontrolekî de, nikare va fesalê anakê bi rêk û pêk bike, va fesalê anakê bi giştî berî wî bide meşrûyekî siyasî ku ew meşrûya anakê xizmeta xelk û xaka Sûriyeyê bi giştî dide hebe. Li ser wê jî Ew tesewuratên ku li ba xelkekî çêbû dihê diyarkirin ku îro roj xelkê te piraniyên wan bahwerî we gotî bi wî tiştê ku rejîmê dibû yanî evaya bêhtir rejîm li ser wê ava dikir. Eger tê bîra we destpêka şoreşa Sûrî heta weke îro rejîma Sûrî dida xuyakirin got îro ew vê xelkê hanakê diparêzê ew hemî pêkhatiyên Sûrî dikarîbû we gotî biparêzê ew karîbû hemî pêkhatiyan pê birêve bibê. Û ew hemî hîma bû ji hemî pêkhatiya re. Li ser vîn tiştê ku anha cuda cuda gul li erdê dibê, çi we gotî li hêlan Efrînê, çi li deverê dîn meselê Girê Spî, her wiha we gotî Serê Kanî û her wiha li herêmên Kurda îro goyê ku pkk jî desthilata tê de. Ev heya hemî jî ku xelkekî bi heqîqet îro dixwazê eme bigihê qonaxa dawî ew qonaxa hanakê jî ku Kêmayî bi aştaniyê, bi aştîn bijî. Yanî ew xelkê ku îro bîr û bawerî bi guhertinê tanî, ew xelkê ku îro ava dikir ku sibeyî we gotî rejîmek tundrê Sûrî de çêbê, ew rejîma anakê mafê hemî pêkhatiyên Sûrî tê de heye, rejîmek çêbibê ku îro em wekî Kurd cihê xwe tê de bibînin, em jî tê de desthilat bin, mafê miletê Kurd tê de were çespandin. Ev hemî jî bi rastî muaredê nikarîbû projeyekî siyasî bi ceddî got karibê li dar bixê û netîca wê nake jî eger em bê bilahizin we gotî teracuh bûye îro xelkê ku îro berevaniya ya jî piştevaniya vî projeyê ha nake dikin bi şûn de vegerane li ser wê jî ez dibêjim ew projeyê ku îro roj li ser hate avakirin hinekî cuda cuda îro baweriyan xelkê pê kêm bû li tiştên ku îro vê dûmayekê dana yanî Bêhtir guhartinên ku îro demografî çêdibin. Tên ser mijara revandina zarokan, leşkerkirina wan ji aliyê Qesedê ve yan jî Tevgera Ciwanên Şoreşger ya faşîst ya bi ser Qesedê ve. Ark û Rêbazî News ji xwe navê 67 zarokî ku ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger ve hatine revandin belge kiriye. Tu çawa hejmara 67 zarokî revandina wan ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger ve tu şirove dikî? Ji xwe hejmar mezin e ne biçûk e ku di sala 2022 de 67 zarok hatine revandin ji aliyê wê ve. Ji xwe yek tişt heye bere ji xelkê me re diyar bê cuda cuda kesê qels timî navê mezin li xwe dike, ciwan û şoreşger. Ciwan ji xwe gotî ew bingeha îro roj û gotî ya miletan e ku bi ser ava dike û şoreş jî ew bingeha ku îro dîrokî ya tu dixwazî û gotî kar û xebata te bigihê qonaxa ku te bo wê nake xebatê. Ev her du stûnên sereke ne ê ku îro roj milet gul ser wan nake. Bêguman ev eya ev kesayetiyên hayî bi rastî ku vê çanda hat dikin ne ciwan û ne şoreş in jî. Yanî tu cara temsîla her du navên ku îro roj giran buha nakin. Bo wê jî tu dikarê ev karê hanakê karên muesesatên mafyewî ne, ne karên ciwan û şoreşê ye. Vaya tu cara Exwan e ji îro roj li Misirê hene bi navên Exwan el Muslimîn karên cuda û xerab dikirin lê bi navê Musulmaniyê bi navên Xwedê ew navên giran li xwe dikirin navên we gotî cuda ku wa ji xelkê cuda bikin. Bo wê jî ez dibêjim ev çanda ha çanda partîkî ye. Pa ew partiya hanakê îro roj ne pabend e bi ti prensîpên ku îro roj civaka kurdî ser ava dike. Mixabin ev prensîpên hanakê cuda cuda tu dikarê bibêjî ev partiya hanakê cuda ye ji îro Xelkê me, xwestekê me, daxwazê me, hebûna me wekî milet ya ku em li ser ava bûne, çanda me ev e ya hemî jî dûrî wê ye. Îro ev tiştê ha nake ku dibin bi rastî ev xortên ha, ev ciwanên ha, ev kesayentiyên ha di wextekî de ku tê xwestin ku mirov berê wan nake bidê bidê dibistana ku sibehî bibin zanist ew kesê ha nake bi kêrî xelk û xaka xwe werin ême em tên ji hembêza dayik û bavê wan derdixin em tên wek gotî ji Cuda ji dibistana derdixin berê we didin çiya ya jî qonaxên nendî ya. Bo wê jî ez dibêjim ev karên xirab rastî jî nakevin xizmeta pirsa miletê Kurd de nakeve xizmeta wa kesayetiyên ku va kara dikin. Ser wê jî gerek ev kesê hanakê lê vegerekê ew partiya hanakê mane helbet ev wo gotî kesin hane ev xortên ha ev gencê hayî ku va kiryarê hanakê dikin dibin Serperiştiya wê neke ya jî îro roj berpirsiyaretiya wê neke, partiya ku ev ser ve têne hesêbê ew tehemul dike. Bo wê jî ji wê partiyê tê xwestin ku lêvegerekî siyasî bo xwe çê bike. Ev kiryarên xirab nakevine xizmeta wê partiyê de berî ku em bibêjin nekevine xizmeta miletê me de, nakevine xizmeta pirsa miletê me de, berovajî vê nake. Baş e, wek niha birêz Newaf jî behs kir êrîşkirin û şewitandina ofîsên Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê û partiyên bi ser ve. Îsal di vê salê de 2022 an heyşt nivîsgehên Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û partiyên din yên encûmenê hatin şewitandin, êrîşî wan hate kirin ji aliyê PYD'ê ve, Tevgera Ciwanên Şoreşger ve. Bi nerîna te armanc vê siyasetê çi ye şewitandina ofîsên ENKS û partiyên bi ser ve û Gelo çi guhertin di hevkêşa siyasî di muadela siyasî de kir ev siyaset? Di baxweriya me de ev e tê ku îro roj çanda ku ev partî li ser ve bû ew rêveberiya ku bi ser ve îro roj wê herêmê bi rêve be yek. Di do avaya we gotî şirîkatiyê qebûl nakin û hes nakin jî we gotî kes şirîkê wan nake hevê ser erdê. Sisê jiyana siyasî wekî Kurdistana Bakur ku lê hate kirin ku îro jiyana siyasî di hundirê Kurdistana Sûriyê de nebe û wê wateya hanakê tenê yek partî, yek xwedan wê wî miletê hanakê bi rê ve bibe. Çar, bixwazin tirsekî bixin dilê xelkê de, ew tirsa hanakê jî da xelk êdî ji her tiştî xwe bitirsê nema karibe we gotî wa rexnê hanakê bike, netîca we gotî ev rêveberiya hanakê got hemî warê xwe de feşel anî di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Li ser wê jî îro roj ev karê hanakê dibin da çavê xelkê cuda cuda li ser tiştê ku îro roj di hundirê Kurdistana Sûriyê de bibê. Ev karê hanakê li baweriya me de karekî qels e, nakeve xizmetê de. Bi berwajî wê nake. Ew karên ku dibû xelkê me piraniyên wan nake bêhtirîn bawerî li cem wan çêdibû ku îro roj ew kar û xebat berdewam bibe ku wî projeyê ku xelkê ku bîr û baweriyê xwe pê ayîna ew jî pêk ayîna mafê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Tê bîra me rejîmê jî wek gotî gelek fişar li ser partiyên siyasî dikir, li ser tevgera siyasî ya kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de dikir. Lê rejîmê jî nikarîbû wek gotî ku kurdê Sûrî cuda cuda ji pirsa wan nake dûr bixin. Îro roj PYD jî û ew rêveberiya bi ser ve ya jî ew ciwanên şoreşger, ev layên hana, ev baskê ha, ev şaxên ha ê ku hemî ku wekî pkk tê navkirin, bi hemî şêwaya dixwazî wek gotî di hundirê Kurdistana Sûriyê de Ew şêwayê li Kurdistana Bakur bû wî wî nimûneyê hanakê isqat kir ser xelkê me lê ez dibêjim hewaya gelekî dûr e ji wê nakê. Şewitandin û êrîşkirina li ser ofîsan birêz çi nameyan digihînin hem Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê hem jî partiyên bi ser ve û bi taybetî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya? Name dixwaze tirsekê bixe dilê her kesekî de de îro ki xebata siyasî, jiyana siyasî di hundirê Kurdistana Sûriyê de qedexe bike ya jî wek gotî wa dûrî jiyana siyasî bike ya jî wa ji helwest û xwestek û daxwazê. Xelkê wê, miletê wê nake, wê nake dûr bike. Lê ez dibêjim ew siyasetê hanakê tuman feşel anî ji ber eve her qas sala vî karê hanakê dike. Tê bîra me destpêka KKK'ê de jî wextê ku hate ku hundirê Kurdistana Sûriyê wî çexî we gotî hevbendiya wanakê bi rejîmê re bû û Esed Hafizul Esed bav ê got bav ê û anî hingî jî we gotî berdane nav tevgera siyasî guhê xelkê jê kirin xelk kuştin xelk çî kirin xwestin tevgera siyasî dûrî karê siyasî bikin tenê xwe weke yek partî yek alî di bin destê rejîmê de pêk bênin hingî jî war neçû serî aniha jî dîsa naçe serî ji ber xelkekî heye bîr û bahwerî li ser projeyekî netewî ava bû ew xelkê hanakê qet ez ne di wê bahweriyê de me ku xwe dûrî Xwestek û daxwaza miletê xwe bike bi kuştin û girtin û talankirin û wêrankirinê ya jî xwedî serkomkirinê. Ev heya ev karê hanakê timam nikarê kesên ku bîr û baweriyê wî bi kurdayetiyê tê kîsibî, kesên ku bîr û baweriyê bi projeyên Barzanî tê karibin wanakê dûrî bikin. Bo wê jî ez dibêjim ev lêvegerek bo wa lazim e ne bo me lazim e. Ew lêvegera hanakê dikaribin xwe bidin bi guhertin bidin, projeyê kurdî bi xwe qebûlkirin bidin, bikaribin di bin wî projeya nake de xizmetê bikin. Ev we gotî bo wan nake lazim e. Ji zêdeyî vê nake ez dibêjim wê gelek qelenê hê mastor deynin. Baş. Siyaseta binçavkirina siyasetmedar, ragihankar, çalakvan, rewşenbîr ji aliyê PYD ve li Rojavayê Kurdistanê ji xwe re ev siyaset berdewam e. Herî dawî pêr Serkirdeyekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û endamekî Encûmena Herêmî ya PDKSê hat binçav hatin binçavkirin ji aliyê PYDê ve. Yani ev berdewambûna siyaseta binçavkirina siyasetmedaran, çalakvanan û ragihankaran çi ji rove jê re tê kirin û gelo em bêjin çi fişarekê li Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike bi vê siyasetê? Ev kesana siyasetmedar çalakvan çima tirsiyê li ser wan dirûst dikin heta ku di vê siyaseta xwe de berdewam in? Min kêlîka ha jî ez dibêjim dîsa min teşxîs kir min got kesê qels û gotî timî karên xerab didin ber çavê xwe. Bo wê jî îro roj pkk eger bi xwe razî be ya jî ev rêveberiya Hanakê îro got wê herêma Hanakê bi rê ve dibe wextê got zanîbana rastî dikarê we gotî her tiştekî Bike ku ev di xelkê hanakê jê razî be ez bawer nakim va kiryarên xerab dike. Bo wê jî yanî ev karê hanakê karekî plankirî ye ne hema wele ji xwe me re xelkekî tê girtin. Ev xelkê ku tê girtin mebest pê ye qedexekirina jiyana siyasî ye, mebest pê ew e çav li ser we gotî tiştê ku îro roj di hundirê Kurdistana Sûriyê de dibe. Di wextekî ji wexta de hûn hemî jî dizanin îro roj Sotemenî di hundirê Sûriye de we gotî nîn. Di wextekî ji wexta de hûn dizanin nan we gotî li xelkê bi hesret e. Di wextekî hûn dizanin we gotî em li xelkê bi hesret e. Wextekî hûn dizanin ku îro roj baceyên ku li ser xelkê têne danîn bi şêwayekî bi rengekî xerab we gotî cuda cuda heye. Xelkekî hûn dizanin we gotî dîmografiya mentiqê temam we gotî mentiqa vala bi we ji xelkê xwe ev meselê leşkeriya neçar e. Di wextekî de ku îro roj wextê ku xelk xelkê xwe bi xwendin didê Wanakê hatin dibistanên Kurdi dibistan hemî girtin dane. Ev siyaseta hanakê îro roj PYD karekî bo xwe derbixê ya jî pkk wê karekî bikê da çavê xelkê ji vî aliyê hanakê bitemirînê da çavê li devereke dî vekê xelk êdî nema behsa veqa pêdiviyên jiyanê dikê. Bo wê jî we gotî karekî dî dikê. Ez bo wê dibêjim yanî ev karê hanakê tu carî wê nikaribê go îro roj siyasetmedara kesên we gotî xebatkarê go bi dehên sala qelem danîne ya jî we gotî di ber vê rêbazê de kar kirine, di ber vê pirsa hanakê de bîr û baweriyê xwe pê anîne û xebat û kar kirine, got wa ji karê we nakê dûr bixin, berovajî vê nakê ev girtina hanakê dibe sedemekî xurttir bo xelkê me. Sedema xirabûna rewşê ji xwe niha min jî got, te amaje te pê kirî li ser xirabûna rewşê li Rojavayê Kurdistanê, yanî koçberiya yan jî pêla koçberiyê li Rojavayê Kurdistanê birêz Neşet bûye diyarde bi dehan ciwan Di riya koçberiyê de ji xwe canê xwe ji dest dane, rastî gelek zehmetiyan û metirsiyan hatine. Ev yek heta çi radeyekê yan jî çi cûre fişarek veşartî li ser Kurdan eşkere dike ku PYD bi xwe serpiriştiya vê yekê dike. Birêz Neşet? Belê. Dengê min tê? Belê, kerem bike. Heqê dîsa jî yanî tiştê ku li hundirê Kurdistana Sûriyê çêdibe û ev rêveberiya Hanakê ya ku îro roj desthilata û berpirsa siyasiyan û exlaqiyan û iqtisadiyan îro roj ew berpirs e madam wê tehemula mesûliyetê wê mesûlî bi xwe girtiye febitalî ew tehemula mesûliya siyasî dike exlaqî dike di her warî de we gotî ew berpirs e di vê de febitalî îro roj. Derketina xelkê me, ciwanê me ya jî guhertina demografî îro roj di herêmê de çêdibe ew berpirsyarîtiya nake. Nebûna va pêdiviyên jiyanê ku îro roj jiyan li ser ava dibe ew dibe bingeh ji bo xelkê me, pirayîn xelkê me we gotî derbider bibe. Li ser wê jî îro gerek ev tiştên ku îro ji herêmê me derdikeve, ev xêr û samanên di herêmê me de ku heyî bi rastî ku bi şêweyekî Rasteqîne ku hatibane belavkirin xelkê me ne bi hacetî ye. Îro roj mantîqa me mantîqekî neftî tê destnîşankirin. Ew mantîqa neftî di wê herêma hanakê de mazot nîne ku îro roj tu dikaribê vê zistana ha pê derbas bikê. Her malekî bo her malekî bermîlek mazot pê hatî danîn 300 litre. Baş e 300 litre wê têra kê bike di zistanekî bi rengekî cuda cuda. Febitalî îro roj ev rêveberiya hanakê ez dibêjim feşel anî bi hacetî wê gotî guhartinek ye. Nimûnek dî ez hez dikim bêjim belkî te ji mêvan jî pirsî te got siyaseta Amerîkî ya jî we gotî destnîşankirina sefîrê wa yî ku berpirs e di vê herêma hanakê de çi ye? Ez dibêjim guhartinên ku çi ye ku ji xwe wekî helwestekî Amerîkî zelal derbarê meselên Siyasî di hundirê Kurdistana Sûriyê de ye, bi Sûriye bi giştî heta niha kutî ne diyar e lê tenê yek guhartin ez dikarim bibêjim rihniya kesk bo Tirka êrîş li ser kewadirên pkk rojane awaya we gotî zêdetir bûye û ew jî tê wê wateya nakê Amerîkiya bi şêweyekî zelal dide diyarkirin û hebûna pkk di wê herêmê de bi sedem Got mantîqe tûşî ziyanekî gelekî xerab dî. Febitalî jî ev rêveberiya hanakê bi hacetî lêvegerekî ye. Çawa dikaribe lêvegere bike? Amerîkî jî ez dibêjim ji war dane diyarkirin yek şert û mercê ku rehetî li vê herêma hanakê çêbê derketina pkk ye. Ji derveyî vê nake ev xêr û samana tê samanên herêma me hey çênabê herin der bi der bibe ya jî Kurdistana Sûrî bibe Hedîqa paş ji bo karê pkk û xebata pkk ya jî tiştên ku pkk dixwaze divê ev xêr û xeyratê ya nake li xelkê herêmê werin tewzîhkirin da mirov dikaribe bibêje ku ev herêma hanakê ber bi guhertinekî dî çêbê. Na û na di baweriya we de bê ege aniha îro roj miletê me 20% maye Wê salekî dî got bi vî şêweyî berdewam bibe 10% namîne. Tevî wê gotî ez dibêjim belkî hudûdên vekirî nînin ku xelkê me dikaribe ji hundirê Kurdistana Sûriyê xweşik derkeve. Eger ev hebana îsal duh sedî nedima. Dixwazim bersiva te û nerîna te jî li ser kar û xebata Civra Nîştimaniya Kurd li Sûriyê bizanibim. Kerem bike. Ez belkî hinekî cuda cuda ji her du hevala bêjim, heqîqet rast e encûmen di gelek devera de qelsiyê wê nake, gelek hene kêmasiyê wê nake, gelek hene lê encûmen dikarîbû bibe berpirsê pirsa miletê Kurd seranserî cîhanê. Îro roj Encûmena Niştîmanî Kurd wekî sefîrê pirsa Kurd tê naskirin di nav opozîsyonê bi giştî de û ez vê jî hez kirim vekirî ji hevala re bêjim îro opozîsyon çê nabe tenê em terîf bikin bi rê bi îtîlafê tenê îro opozîsyon desteya bilind e îro opozîsyon desteya Di nivîsandina destûrê ye îro opozîsyon û gotiya ku danûstandinê ser guhertina Sûriye bi giştî bike, tenê îtîlaf rast e me 101 kêmayî ser îtîlafê hene em dikarin komîtî em behsa îtîlafê bikin. Rexnê me ser îtîlafê gelek in û nayêne gotin jî tenê û gotî ne tenê gelek in. Bi rastî jî eger bi şêwayekî dilê me jî gerek tu ne di nav de bê jî lê îro hebûna me di nav opozîsyonê de bi tevayî ji bo hebûna pirsa miletê Kurd e li ser wê jî Tê xwestin ji Encûmena Niştîmanî Kurd karê xwe biguhertin bike, karê xwe bi lev yanî liva xwe xurttir û meztir û baştir bike. Îro tenê ji Encûmena Niştîmanî Kurd nayê xwestin li cem terefekî tenê mê, tê xwestin ku hêkê xwe hemikî nexe yek selikê de, dikaribê livekê bi hemî pêkhatiya re bike li seranserî we gotî muaredê bi rengekî dî jî. Danûstandinekê bi va zilhêzên mezin re bikê, da ev zilhêzê anakê heqîqet karê wê ber çav bistên îro roj bi xurttirîn pê re danûstandina bikin ya jî nîzîkayîya lê bikin ji ber îro Encûmena Niştîmanî Kurd dikarê bêhtir xizmetê bikê ji pirsa miletê Kurd re dikarê bêhtir xizmetê ji pêkhatiyan Kurd re di hundirê Kurdistana Sûriyê de bikê.